Türkiye û grûpên çekdariyên bêserve lê deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dibin pêkirinên xwe de berdewam in. Guherî dawî jî, Türkiye û grûpên çekdar zeviyên çandiniyê li Serê Kaniyê ji bo avakirina dergehekî sînorî ji xwe re bikar anîne. Her di berdewamiya binpêkirinan de di derheqê welatiyên Kurd li bajarê Serê Kaniyê, Türkiye û grûpên çekdariyên bêserve di nava zeviyên çandiniyê de yên welatiyên Kurd li Serê Kaniyê dergehekî sînorî vekirine. Li gorî jêderên Xwecahî ji bajarê Serê Kaniyê eşkere kirin ku Türkiye û grûpên bêserve derdora 15 donim ji zeviyên çandiniyê welatiyên Kurd lê devera Ara li Serê Kaniyê ji xwe re bikar anîn û dergehekî sînorî taybet bi Bazirganiyê di wan zeviyan de vekirine. Her di vî derbarî de Rawangeha Sûriya Mafê Mirovan jî duh ragihand ku alavên bêserhêzên Türkiye û grûpên çekdariyên bêserve bi dehan xaniyên xelkê gundê Şirgragê yê bi ser navçeya Ên Îsayê li gundewarê Girê Spî roxandbûn û got jî ku taniha proseya roxandina xaniyên welatiyên Kurd li wê deverê berdewam e. Li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka kontrolkirina Türkiye û grûpên bêserve li ser bajarên Kurdî û proseya diziyê û derbazkirina bi qaçaxî taybet mawadên çandiniyê weke cih û genim ji aliyê wan grûpan ve bo Tirkiye berdewam e.